Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî dibêje ku ew sînorên ku piştî rêkeftina Sykes-Bîko hatine kişandin, ti pîrozahiya wan nemaye û niha Iraq û Sûriyeyê bi rastî perçe bûne û DAIŞ bi dilê xwe sînorê xwe diyar dike. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî di hevpeyvînekê de digel televîzyona Sky News amaje bi stratîjiya şerê li dijî DAIŞ'ê kir û ragihand, Stratejiya me dûrxistina DAIŞ ji sînorên Herêma Kurdistanê ye. Çavê me ne li axa ti kesî ye, lê em rê nadin DAIŞ ku bostekê ji axa me dagîr bike. Derbarê rewşa Kobanê jî Serokê Herêma Kurdistanê ragihand, Kobanê berevaniyeke mezin dike û pkk di wê berevaniyê de roleke mezin dibîne. Barzanî derbarê gihandina alîkariyan bo Kobanê de jî wiha got, Dema ku ez dibînim bajarekî kurdî tê dûrpêçkirin, dilê min parçe parçe dibe. Lê ji ber cografiya Kobanê em nikarin wê rizgar bikin. Ez bawer nakim ku Tirkiye rê bide me ku em hêzên xwe bişînin Kobanê. Tişta ku me ji Hewlêrê re kiriye, me ew yek jî ji Kobanê re jî kiriye. Kobanê ji min re pir giring e û ez bang li hemû cîhanê dikim ku bi hewara Kobanê ve biçin. Mesûd Barzanî derbarê helwesta Tirkiyê de di şerê li dijî DAIŞ de wiha got, Em li hêviya helwesteke bihêztir bûn ji Tirkiyê. Lê her cihekî bê nabê ew welat bibê rêgir li pêşiya bidestxistina mafê gelê Kurd. Pêwîst e pêvajoya aşitiyê berdewam bê. Serokê Herêma Kurdistanê got eniyên şer de ev hevpeyvîn pêk anî wiha domand, Ez vegeriyame ser karê xwe yê pêşmergayetiyê. Min bawer nedikir ku careke din vegerim ser horgiliyên karên pêşmergetiyê. Lê di nava xwe de berdewam ez amade bûm. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ragihand, Şerefekî mezin e ku em şerê serxwebûnê dikin. Ti tişt me ji mafê referandomê venagerînê û ew yek mafekî me yê sade ye. Em ji tu kesî qebûl nakin ku wî mafî ji me bistînê. Ne ez biryara serxwebûnê didim, gelê Kurd wê biryarê didê. Kerkûk beşeke ji referandomê û welatiyên wî bajarî dê bi xwe biryarê li ser wê mijarê bidin. Barzanî amaje bi guhertinên navçeyê kir û wiha got, Guhertinên mezin bi rê ve ne. Em naxwazin Herêma Kurdistanê tevlî parçeyên din yên Kurdistanê bikin. Divê her parçeyeke Kurdistanê çareseriyeke guncaw jê re bê diyarkirin. Em amade ne di pêşerojê de hevkariya Kurdên parçeyên din yên Kurdistanê bikin bo bidestxistina armancên wan.